Ji rewşa wan hirû ber çav. Ji vê sibê saet siba xwedê ve topbaran dikin. Yanî rewşa milet milet êş. Milet zarok, pîr, kal ma civakê yanî miletekî sivîl e. Tiştî milet çimkî yanî guçberiyê milet berê ne kafî ye hîn topbarankirinî ser wê miletî de. Rewşa wan dîsa jî milet bihêz. Milet yanî moralê xwe naşikîne. Milet serkeftinekê dixwaze, aştî û aramîkê dixwaze bes maalesef dijmin ji wan nagir. Dibê em diparizin tu çi dikî? Ka vî miletî çi kirî? Miletekî welat yanî guçber e, dundirî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê xwe ciyan dike, bi xwe xwe bi rêva dibê. Yanî rewşa milet ne baş. Hir û guçberiya di Heleb de artêşê ser wan de dibarînê û top û tivinga bi ser wî miletî re tînê rewşa milet ne baş e. Bes milet bihêz.